Îro rastî îro 24ê mehê îro gavekî pir dîrokî ye, dîrokê Rojavayê Kurdistanê ye. Wek hûn dizanin va rojana em pir gavin dîrokî em davêjin wek Kurd in, wek hêzê Kurd Rojavayê Kurdistanê peymanê Hewlêrê hatî îmze kirin. Îro li ser pêkanîna binûdê peymanê Hewlêrê jî em ser disekinin ji bo desteya bilind û ê Kurdî ê bilind me teşkîl kir îro ji her du meclisan. Ev desteya bilind ê bibe ev qerarekî ji bo siyasetekî pêşeroja de ji bo Rojavayê Kurdistanê tevahî ye û me li ser komîtiyan ê me îtîfaq kiribû li Hewlêrê jî li ser wê jî me sekinîn me kanî me teşkîl bû jî em kanîn ev îtîfaqiyê pêk bînin yanî emelî praktîk em pêk bînin. Rastî ev jî bawerê me bawerê miletê me bi heye û em kanibin ku vê bawerê jî rastî em bi emeliyê ber çavê miletê me jî her kes bibînê ku em wek hêzekî Kurd bûn yek. Ev pir gavekî erênî erênî hat ji bo milet tevahî ji bo miletê me giş tîne ji bo yekîtiyê û ev rastiyekî belkî xewnek bû. Niha hatî hat pêk anîn ev xewnê me bû rast ku wek Kurd niha ev demê niha em tê de ne demekî pir hesas û pir girîng e ku em bibin yek destê xwe bidin yek ji bo azadiyê miletê me Kurd li vê merhelê niha em tê de ne. Ev ser va civaka civakê me ye ku em kanibin her li her beşekê civakê de em kanibin hev re bikin, hevbeş bikin. Şiyalî emnî, şiyalî xedemî, şiyalî dîplomasî, eleqatê dîplomasî ku em kanibin bi hev re kar bikin wek her du meclis em bi hev re kar bikin. Û heta em bigirin armancê xwe û azadiyê gelê Sûriyê û Kurdê me li Rojavayê Kurdistanê tevahî. Spas.